Piştî ew bûyerên ku Sûrî dît û gelek şagirtan ji dibistanê xwe man. Rêxistina UNESCO dest bi xulê fêrkirinê kiriye ji bo xatirê ku wan şagirta tawîz bikin li ew dersê ku li wan çûne. Û li bajarê Amûdê jî ev kar dest pê kir li dibistana Ebdirezaq Îbrahîm. Gelek zarokên bajar beşdar bûbûn di van xula de. Bi alîkariya gelek mamosteyên li bajarê Amûdê yê ku kêfxweş bûbûn bi vê gavê û amade bûn ku şagirtên xwe fêr bikin. Û ev gava ya bûbû cihê pîrozbahiyê li ba van zarokan. Navê Mîranê Kamilê min tên dewrê em îstîfade jê dikin. Malimê me gelekî baş in. Ev heqî wa da nexweşî ji ber kehreba bi av wan tune yê. Ez Awa Mistefa me ez hatim vê dewrê ji bo ji bo ez xwe bielimînim û ez spas mamosteyê xwe dikim û mamoste Cabir bi xas ez elo gelekî mealiman û riyadiyat me gelekî jê fêde kir medresê me wext mar nemabû nû çêkir em bistînin îcaz mamoste Cabir gelekî mealiman em spasiya hemû mamosta dikin û. Lê tevlî ev zehmetiyê ku ev zarok tê de dijîn û kêmaniyê di jiyana wan î rojane de, dixwazin timî jiyana xwe û xwendina xwe bidine pêş. Ji bajarê Amûdê, Rabîn Şerîf, Kenala Ar.